Li Dêrezor pevçûnên tund di navbera rêxistina DAIŞ'ê û hêzên rejîmê de li taxên Hiwêcet Segir, Ecebîlê û Rişdiyê derketin holê. Di nav topbarana hêzên rejîmê bi avêjtokî mûşekan bi ser taxên bajêr de. Her wiha pevçûnên tund di navbera her du aliyan de li kevîka beleferxaniya Dêrêya leşkerî qewimîn. Di heman demê de firokên rejîmê bajarê Muhesen bi hejmarek êrîşên asîmanî topbaran kirin û di encamê de di sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek birîndar ketin. Li gundewarê Idlibê pevçûnên tund di navbera Cebhetun Nusra û hêzên rejîmê de li gundê Til Silmo rû dan û hate diyarkirin ku Cebhetun Nusra gundê Til Silmo yê stratejî kontrol kirin. Her wiha hêzên rejîmê gund bi hejmarek mûşekên germahî topbaran kirin. Di heman demê de Artêşa Azad kemînek ji hêzên rejîmê li bajarê Kefer Zeyta vedan û di encamê de neh ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Li gundewarê Şamê çalakvanan dane diyarkirin ku Cebhetun Nusra xwe ji bajarokê Bêt Sehem vekişand, piştî ku welatî bi ser wan rabûn. Her wiha pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li bajarê Dareya derketin holê, di nav topbarana hêzên rejîmê de. Di heman demê de firokeyên rejîmê bajarokê Dêr el Esafîr bi çar êrîşên asîmanî topbaran kirin û di encamê de hejmarek sivîl birîndar ketin û gelek ziyan gihandin malên welatiyan.